Kevî jî gava zivistanî berf li çiyan dibarin û berbiharî jî hêdî dihilin û dibe av da dikeve dîsa jî hinek berf li çiyê dimînin. Ew qet havînê ve jî biharê ve jî payîzê ve jî naçe. Me wek metaforekê bikaranî ji ber got dengbêjî jî di civata me de her godî çi kêm dibe, lawaz dibe ji ber sedemên sosyolojîk in û her wekî din. Lê qet naqede. Her tim ew wê hebe. Bêj bîrkirin jî wê hebe. Naçe. Ji ber wê me navê keviyê xwast em li vê projeyê bikin. Hey lo lo mi lo lo lo, hey lo lo mi lo, hey lo lo mi lo lo lo, hey lo lo mi lo. Hey lo lo mi lo lo lo, mi re re re, was bani lo lo lo, mi re re. Slav Jwara, ez bangevas. Sala 2009'da min konservatuvarê dest müzikê kir. İstanbul Teknik Üniversitesi. Başta müzika profesyonel ser koma esman mı dest pê kir. Demek dirêj em vê komê konsertê me çêbûn piştî wê ez bûm mamosteyê müzikê hatim Mêrdîn. Ez İbrahim Konaç ji Mêrdînê me gavê li wir dijîm. Devşenim pêra jî amûrên perküsyonê jî îcra dikim. Koma keviyê jî re, projeya keviyê jî re ve gavê em vê projeyê didomînin û dimeşin. عبدالرحمن اوس سال 1962 داد مدنیه دنبیجی مش باب خواه گرتیه باب من دنبیج بی توی خود حتی نو رونات بیجمه ولی من بعد 15 سال که پیش که بر ما مستقام یه وای مصانعت چیتر وای چهاری وای İbrahim ona çetir yani am pişke daha pejda ketine çevine soya sre havala tadi destetine bejin naç sert khorne pişke ham pişder baş Hayremin dünya hayremin hayremin dünya koca cansız Vallahi projeman hu amali mesela hodi absne soya sre ali belgesel makşon daim beji ha vole bangawas وهات ام چو داره مگود ولی کته هر ودره هوا و امالی ما چکر Mêrdînê jî hevalek me nas kir. Direktör bû ser dengbêja çixûlî. Bala me bi zêdehî ser müzîka botanê bû. Min xêra wê belgeselê zêde dengbêj nas kirin. Ev projem têdan jî navê wî keviye Xal Evdirehman min vê projê de nas kir. Navê belge filmê dengbêjên me bû. û dû da mamoste İbrahim min nas kir perküsyonistê me ye. Bi rastî wî jî serê me hepkî ser vê müzîkê vekir. Navê kevî jî mamoste dît. Pênc mehe em vê projê berdevam dikin. Kevî proje bi rastî karekî belge filmê hebû wek mamoste bengewaz behs kir. Di wê derê de me û mamoste bengewaz hev nas kir ji bo performansek. Berî wê jî carek du car em hev rûniştibûn lê dehşemet hebû em tiştekî karekî bi hev re bikin. Piçekî ew bû sebeb û me got gelo em dikarin çi bikin. Hem bi hev re hem ji bo xizmetguzariya hunerê. Îcar ji bo keviyê cara yekem em Mamê Abdurrahman, mamoste bangewaz re em her sê kom bûn. Me ceriband carek du car çend performansa û me navê keviyê lê kir. Kevî jî gava zivistanî berf li çiyan dibarin û berbiharî jî hêdî dihilin û dibe av da dikeve dîsa jî hinek berf li çiyê dimînin. Ew qet havînê ve jî biharê ve jî payîzê ve jî naçe. Me wek metaforekê bikaranî ji ber got dengbêjî jî di civata me de her godî çi kêm dibe, lawaz dibe ji ber sedemên sosyolojîk in û her wekî din. Lê qet naqede. Her tim ew wê hebe. Bêj bîrkirin jî wê hebe. Naçe. Ji ber wê me navê keviyê xwast em Seyrana vane cilfe delilim loy loy delilim loy Seyrana vane cilfe emreme canemin her bote خودش بوم دنبیجی گل گرنگه بوم دنبیجی او مثلا زمان کردیه زمان کردی دنبیجی حتی نو ما سر پیا ما سر لنگا هاتیا گوتن ولی حتی نو شوی نوه دنبیجی یعنی بیجی نه ملت بیجی دنبیجی نو زمان من حتی ونداکرن Heya niha çu dengbêj nebûn encamê komekê.
veya tiştekî yekê me em ser fikirîn me got çima yani mesela dengbêjên me ve teknîkên xwe bi rastî ew jî hayêva jê tune ye teknîkek pir rûmet ser dengê wan daye em çima komekê ser wa çê nakin yani vê soundê gerek dünya jî bizane yani fêm nekin jî gerek vê soundê vê teknîkê hîs bikin ser bişixulin belkî cihekî akademîk da jî dîsa veya ê dixwazib pêş de here hîn bibe mînakekê belkî ev projeyê em ser dengê botan em derketin rê em ne ku her dengbêj her herêmê em vê gavê çê nakin ama niha ev projeye wexta ku xweş çû belkî herêmên dî jî em vî şiklî hene dengbêj dî bikin encamê komê muzîka dengbêjiyê belav bikin. Kevî îro botan e li herêma botanê em bi Mamê Evdirehman re dixebitin. Lê sibe belkî êrîvan be belkî badînan be. Em dixwazin vê berdewam bikin yani ji ber ku herêm bi herêm hançere qirkên dengbêjiyê û stîlê wan tê guhartin em dixwazin tev de heta ku ji me bê pêşkêş bikin û bi muzîkê re bînin bahev ji ber ku dengbêjî bêtir dengbêj bi tena serê xwe dibêjin an jî belkî bi amûrekê lê em dixwazin bingehekî qewîmtir ava bikin û bi guhdarvanên muzîkên din re jî wan bînin bahev ji bo bêtir bala wan bikişîne. Bi vê sedemekevî hat bahev proje inşallah me peşkevi belki hatta Avrupa hem biçi inşallah bütün Türkiye dünyaya çünkü zamanı Kurdi mesela zamanı ma dengbêjî her kesira gene her kesira bêjî Kurd bir sergi bir çebe dedim sonra aynı dengbêjî am xwalaya biraz her kesira dengbêj bibim bêjim Xwastina me dengbêjê xwe em ê dünyayê çawa belav bikin. Yani welatê me da guhdarwanê me zêde ne lê welatên xerîb li Avrupayê yan jî cihêndî muzîka modern da em ê çawa wê dînamîzmê amade bikin. Em vê fikrê derketin ser vê projeyê. Nav me jî konsertên me hêt herêmê wexta xilas bû û em vê projeyê dünyayê belav bikin. Oy seriye seriye çen sana malheri Oy seriye seriye çen sana malheri Kudê pêşa rojê dengbêjî kêm biye li hemû muzîka dî zêde dike. Hani ne guro rê min jî nû bêje dengbêje li hemû davat lê yek dî mesela muzîksiyonê minavê kes bo şêrkê me dengbêje payzûk û heyranûk û lavjûk û xezêmûk û xirab ke. Bi vê dengbêjî bo stranê kevin hani mû xwe bêje. Pê muzîk dengbêjî tê gotin esas muzîk kevinê de piştî tamoyê xweştir dibe. Pêşeroja dengbêjiyê bi rastî pir mezin e. Müzik dil hatiye çêkirin. Palayê hene, ê şer hene, ê giranî hene, ê dawetê hene û vanan jî nav çandê da heye û dînamîzma wê pir mezin e. Wexta ku ev muzîka modern da cê digire ferxûjdahî nakeve ber. Wek tu flamenco jî lêxî yan jî soundek dî tu lêxî wexta ku dengbêj kevin nav da û xwe xirab jî neke nav da naçêbe. Tiştekî ecêb e rûmet e bala me jî pir dikişîne bi rastî. Wan dixwazin ev çanda ev hunere wenda nebe. Muzîka modern da jî cih bigire û xwe xirab jî neke. Em ser vî karî fikirin. Pêşeroja dengbêjî wek tidî li dîwanan û berdestên dengbêjên çûk fêr bûne û ev tradisyon bi vî rengî berdewam kiriye. Îro ew dîwan kêm bûn an jî nemane. Ev piçekî mirov ditirsîne bi rastî. Ji ber ku dengbêjî ne tenê kilam gotine. Piçekî stîlekî jiyanê ku mirov bi rengekî bihûne. Ew e. Divê mirov nav civatê de be, nav xwezayê de be. Mere nikare ji hev. Îro bajarvanî û metropol zêde bûye. Tu bikînekî ew civat kêm dibe. Civat kêm bibe, reng jî kêm dibe û dengbêjî tu bikineke kêm dibe. Lê ew naqet yani. Wê ji xwe rêyekê bibîne. Yani em jî li gora zanebûna xwe dixwazin rêyekê jî re bibînin. Ne em bin jî dengbêjî karakterekî xwe yî xurt heye û wê ji xwe rêyekê bibîne. Em bawer dikin wê berdewam bike. Şamirane şamirane Vay babe şamirane